Evel diğer tujî tevlî vê civînê bû, civîna salane bû, biyet civînê de xalê herî zêde derketin pêş çi bû? Awartebûna vê demê, giringiya vê demê derket pêş. Giringiya vê demê ku gelê Kurd, doza gelê Kurd di vê pêvajoyê de, di vê dema dîrokî de em bêjin demekî çawara derbas dibe li pêşî çi xeterî hene bal kişandin ser vira herkes hemû destkeftiyên Kurda li hemî aliyên Kurdistanê di xeteriyekî mezin de ye. Rastî jî li başûrê Kurdistanê disa hevkariya yani ew xeta îxanetê ku li wir dimeşe bi salan e wisa em bêjin di wir de wisa tim di kemînê de disekiniye her demê dîrokê de demên gorî konjektûrê wisa rû dide û hevkariyê dijmin dike dibe sebebê xwîna keç û xortê Kurdan dibe rêjî qetliyama gerîlayên azadiyê re vedike ji bo doza Kurdistan, doza mezin zerarê digîne wî rastî jî ew îxaneta ku dîrokî tim bi berxwedanê re da dîrokê me re hata îro hatiye ew dîsa gelê Kurd di vê demê de rûbirû maye. Em dibînin faaliyetên dewleta Tirk a faşîst li wir bi hevkarên wê xeta îxanetê re dixwazin derxinin pêş. Rastî jî hunermendan di vê civînê de jî vir de jî herî ku bal kişandin ser ev xeteriya îxanetê dikare destkeftiyê salan ev tiştê ku gelê Kurd bi bedelên mezin qezenc kirine dest xistine yani di vê demê de dijminên gelê me jî vale naskin bi hevkarên xwe dixwazin xeta îxanetê li Kurdistanê pêş bixinin da derbekî li doza me bixinin doza gelê Kurd bixinin di vê civînê de di alî siyasî de rastî jî li ser vê xalê gelekî me serê xwe hêşan em ê li hember vê îxanetê ku dixwazin koka gelê me biqelînin derbekî li keçî xortên me birayên me hevalên me rêhevalên me li çiya şer dikin gerîlaya azadî li hember teknîkê pêşketî li hember silahên NATO em ê piştewaniya wan gerîlaya bikin.